Baş gelî şagirtno çawanê bo rey mamosta Eldar branşê bîrkarî rifa 12 waneya menî îro tewareya du pêkhate. Em dizanin em dizanin ku x zêdekî a komkî a hê sıfır be wê çi bidime? Wê yekê bidime. X zêdekî a hêz yek be dimîne x zêdek a. X zêdek a hêz di du dama ewil zêdekî di qatên a ewil hevdanî a dua di du x a di du a x di du a x zêdekî dama di dua. Dema ge bibe sisê dema ge bibe x zêdekî a hê sisê Kaba ewil zêdekî sê qatin dama ewil hevdanî a di dua zêdekî sê qatin a ewil hevdanî dama a di dua zêdekî kaba sisiya. Dibe x kab zêdekî sisê a x dam zêdekî sisê a dam x zêdekî a kab. Ve dema bibe 4 û 5 û 6 wê demê piçkî zehmet dibe. Ji ber vê yekê em ê me tewareya du pêkhate me kar anî. Sêgoşeya Baskal heye. Sêgoşeya Sêgoşeya Baskal dema ge hêza wê sıfır be qatê çend in? Em karin vê dibêjin. Dema ge x zêdekî a hê sıfır be yek ne qatê wê çend in? Yek. Dema ge x zêdekî a hêz yek be wê bimîn x zêdekî a. Qatê yek bi yekê wê bibî yek. Yek bi yekê. Dema ge bibe x ne hewcim deynin bal vê deyim. Dema ge bibe x dam zêdekî di do x zêdekî a qatê yek bi di dua bi yekê. Wê bibe yek bi di dua bi yekê. Çilo em dikarin bihesilin ser? Ev yek in. Yek di zêdekî yekê bike wê di dua bidime. Ev berê yek in. Ev yek in. Yek zêdekî di dua bike sisiya didime. Yek zêdekî yekê bike sisiya didime û tu yekê li vê de zêde dike. Em bên a ser a çara yek li vê de didatîne. Yek zêdekî siya bike wê çar bidime. Yek zêdekî siya bike wê yek zêdekî wê çar bidime. Sê zêdekî siya şeş. Yek zêdekî wê bibe çar. Çar û li vê de yek. Em dibînin ku qatên x kab yek e, sisê ye, sisê ye, yek. Yek, sisê, sê, yek. Ev sêgoşeya kê ye? A Baskal. Û pênc wilo jê pê giş derdikevin. Em hatin vekirina du pêkhate. Dema ku me got hêz sıfır bi yek derdikeve. Hêz yek bi x zêdek yek. Ek hêz di do ahengên damî hene. Ahengên kabî jî hene. Be ji sisiya û pêv de piçkî zehmet dibe ji bo wilo vekirina du pêkhate hene. Vekirina du pêkhate hêza wê çi be? Hêza wê ên be. A di dua me got çi ye? Me got ewil sêgoşeya Baskal. Vekirina pêk hate. Heger x û a divê heger x û a di hijmar ji kê bin ji komika r bin û n ji komika ne bin ne yani komika xwezayî r a rast e. Wê demê x zêdek a komikî a hêz n wê bibe x hêz n. Zêdekî. Sî. Ên yek. Sî çî? Levgir. Levgerin. Levkirin. Levkirin. C N R X û yek jê dak hebe. Hevdanî kê dibe? Hevdanî A dibe. Zêdek. Wê bibe C N di do X N negatif do hevdanî wê A bibe çê? Wê A bibe dam. Zêdekî heta wilo wê bibe C N N wê bibe yek A hêz N. Em ê mînakekê li ser bidin, me got mînak. Mînak heger ji me re bê di du x zêdekî sisê y hêz çend e? Hêz 4. Li vê de me gorî zagonê han wê bi di du x hêz n. N çend e? 4. Zêdekî C n çend e? 4 1. Di du x hêz yek jê kêm dibi dibi sê hevdanî kê sê y. Zêdek C Me got n di du wê bi çar di du di du x yeka dij vê dadikeve dibi di du sê y wê hêz çend bi ew jî di du zê em dibînin ku hêza a ewilî dadikeve û hêza a di çi dibe bilind dibe yanî zêde dibe zêdekî sî çar sê Do hevdanî do x hevdanî kê sisê y hê sisê zêdekî çar çar yek e sî çar çar yek e û di do x hê sifir yek e dibi sê y hêz çar. Me got yeksan Di do x hêz çar wê bi. Di do hêz çar ser her duka belav dibe. Di do hêz çar dibi 16. X hêz çar zêdekî. Sî çar yek me got çendê? Sî çar yek hevdanî sê y di do hêz sisê heştê. Hevdanî çara sî û di doyî. Hevdanî sisiya wê 96 derkeve. Û jê bibe x kap manivayî hevdanî kê hevdanî y. Zêdekî sî çar di do çar di do yanî çar hevdanî siya belavî di du y. Du hevdanî kê. Du hevdu çû du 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 hevdanî wê bibe şeş. Li vê de li vê de dibe şeş. Hevdanî du hevdanî do çar bû 24 hevdanî siya 24 hevdanî sisiya Bi mer de dikeve Meselê de me got. Me got di do da dibi çar. Çar hevdanî şeşa 24. 24 hevdanî 27 dikeve di sid û 16. X dam Y dam. Zêdek Di du çar sisê çar e. Hevdanî di dua dibe heşt. Heşt sisê sisê kab sê kab 27 e. Hevdanî heşta dikeve ew ji 216 x y kab zêdekî y hêz sisê y hêz çar sisê hêz çar heştê û yekê Y hêz çar. Em bikarin bi vî awayî em gelek dema gi ev çar bû. Dema gi şeş bê û heşt bê û bikarin bi vî awayî derxin. Mînakek din me ev mînak diyarî kir. Rewşên bibûrîn rewşên taybet rewşên çi hene? Rewşên çi heye? Rewşên taybet. Rewşên taybet dema ku A yek be yek zêdekî x hêz in be wê biçe wê bibî yek zêdekî sî. N yek X zêdekî C N di do X dam heta em bigihên C C namî C N N yekê Wê bibe x n. Yek negatîv x hêz n wê bi yek. Wê bibe bi mutenawib. Yani carekê pozîtîv, carekê negatîv. Ev dibe negatîv. Ev dibe pozîtîv. Wê bibe axir jî wê bibe carkê negatîv carkê pozîtîv. Ya jî em dikarin bêjin wê giş pozîtîv bin bes x çî hêza wî negatîv x. Negatîv x dam wê veya Dema ge cot be wê negatîv here bes dema ge kit be wê negatîv derkeve. Ana em ê herek em ê mînakekê ser bînin. Heger me got yek zêdekî x hêz çend? Şeş. Wê bibi yek zêdekî sî şeş yek Hevdanî x zêdekî sî şeş di du hevdanî x dam zêdekî sî şeş sê x kab zêdekî sî şeş çar x hêz çar zêdekî sî şeş pênc x hêz pênc zêdekî x hêz şeş yek zêdekî şeş yek şeş x şeş di do yani şeş hevdanî pênca dibi çend? Şeş hevdanî pênca sî. Belavî di dua 15 x dam zêdekî. Şeş di do şeş sê dibi pênc. Şeş sê şeş hevdanî pênca hevdanî çara belavî şeşa ev çû pênc dibi 20. 20 x hêz sê zêdekî şeş çar şeş çar û şeş di do wek hev in ew jî 15 ye çar zêdekî şeş pênc şeş pênc û şeş yek wek hev in di şeş Derket mar yek zêdekî şeş x zêdekî 15 x dam zêdekî 20 x kap zêdekî 15 x hêz çar zêdekî şeş x hêz pênc zêdekî şeş x Rahînan divê çi? Ew mînaka han divê çi? Mînakê divê em vekirina du pêkhateyê li jêr bibînin. Yek zêdekî şeşa hêz şeş Em bibînin. Va me dît. Rahînan di a çenda heye rahînan rûpela heftê û neha gotine yek negatîv x hêz heşt bibîn. Têbe yek zêdekî sî heşt yek negatîv x zêdekî sî heşt di du negatîv x da wê bibe x da zêdek zêdek sî heşt sî x negatîv x kab zêdekî sî heşt çar x hêz çar ve negatîv wê bi pozîtîv zêdek sî heşt pênc negatîv x hêz pênc zêdekî sî heşt şeş x hêz şeş cot bin negatîv pozîtîv di wek hev Dikit bin sî heşt heft wê bibe x hêz heft zêdekî bes negatîvê heft x hêz heşt wê derkeve yek vek. Heşt yek dibe heşt. Hevdana negatîv wê bi pozîtîv wê biçe wê bi negatîv. Heşt x. Heşt du wê bi zêdek. Heşt hevdanî wê bibe heşt hevdanî hefta belavî du duwa. Hev çûn wê bi 28 28 x da adinê bi negatîv heşt sê yani heşt sê 56 x kabe zêdekî heşt çar û her wiha dikarin em dibînin ku ê cot pozîtîv bes ê kit wê çi derkevin wê negatîv derkevin. Pêkhateya giştî ji vekirina du pêkhateya. Pêkhateya giştî ji du pêkhateyê. Zagona wê zagona wê dibe çi? Dibe U R zêdek yek yeksanî. C in R X hêz n negative R hevdanî Y hêz R. Mînakek danime dibê qatên pêkhateya şeşem di vî vê vekirinê de mînak. Çi ye? X zêdekî mînaka me di do belavî X êz he çend e? Heşt. Ev çi zagona wî? Divê qatên şeşem ê şeşa yani qatê şeşa bibîn. Em ê bên U şeş. Wê demê timî R çilo ye? R zêdekî yekê ye. Dema em qatê şeşa bibînin em ê bi pênc zêdekî wê bi U ya pênca zêdekî yek yanî R li vê de çend e? Yek. U şeş wê bibe C. N çend e? Li vê de heşt. Heşt pênc e. X hêz heşt negatîv pênc di du belavî X li vê de X û Y ew xwe ew xwe X zêdekî Y hêz N. Ev X a ewil e û Y a di duway. Ev jî yanî X e û ev dema yani wek Y. Wê bibe R ne yanî pênc. 38 5 nefsa 38 sê. Heşt pênc me got. Wê bi X hê sê di do hêz pênc ev çû jor wê bi X hêz negatîv Mane negatîv R heye. Heşt pênc eywa. Di do hêz pê heşt sisê pêncî û şeşê hevdan. Di do hêz pênc sî û di doyê vana jî hevdana hêza x sisê negatîv pênc dibî negatîv di do. Qatê çi derdikeve? Qatê şeşem. 1792 x. Qatê ê şeşem ev e. 1792. Rahînan heye divê li gorî hêza x yan a kêmker a kêmker divê di vekirinê de kîjan vekirinê de ev rahînan rûpela çendayê 89. 98. Danime di du êk zêdekî çenda yek belavî hefta yek belavî di du hêz çend hefte dibê U sê U heft bibîn dibê dixwazin bibînin û çi bikin û û dibê heger U sê wan ji danime veya yeksanî sê û heft be divê em dixwazin nirxê x x bibînin. Dixwazin çi bikin? Nirxê x bibînin. Em ê bên em ê U R zêdekî yekê çend e? C N R X hêz N negative R Y hêz Em ê U sisiya bînin. Mana tu R ceme çend e? Di duy. Wê bibi C. N çend e? Heft. Heft ji dêvla R di duy. X ava ewel di do X. Divê di do X hêz heft negatif di do ê bibe pênc. A di dua nîv. Nîv hêz çend R di duy. Wê bibe sî heft di do yanî heft hevdanî şeşa belavî di dua. Hev şeş û du dibi sê dibi 21. Bû 21. Di do hêz pênc x hêz pênc yek belavî çara yani. Di do hêz di do çar. Wê çi mar derkeve? Meyusisê çi derket Yusisê? Di do hêz pênc û ev jî di do hêz di doy. Hev re çûn bû 21 hevdanî. Bi hev re çûn di do hêz di do do hêz wê dibe do hêz sê yanî heşt dimîne û yek sê hêz pênc. Yusisê dibe 21 hevdanî heşta. Dikeve 168 x hêz pênc. Em ê U hefta derxin. Wê bibe U heft yeksanî C heft şeş timî yekê jê kêmtir. R A R ji yekê ji çikê kêmtir e. Wê bibe heft wê bibe di do x hêz çend dibe? N Di gor rêgezê n negatîv yanî bi heft negatîv şeş nîv negatîv çend e? Negatîv hêz şeş. Sî heft bi heft. Di do x hêz wê bi do x nîv hêz şeş. Şeşek bi yekê çû yek bi şeş dimîne wek xwe. Şeş di do bi yekê çû dimîne heft x belavî di do hêz pênc. Yani sî û di do. Belavî sî û di do x. Yani U heft jî derket heft belavî 32 x. Divê heger heger U sisê derketî sisê U heft nirxê x bibî. U sisê derket heft sisê U heft. U sisê çend bû? Devla U sê me deyne sisê ka U sê keng kanî vay 168 x hêz pênc bû. Devla U heft heft belavî 32 x bû. Sisê hevdanî hefta weke 21 belavî 32 x. Em ê bînin aliyê vî alî 168 x hêz pênc negatif 132 x yektanî çi? Sıfır. Em ê x hevbeş derxin. Em ê em ê hevdanî 32 bikin veya Em ê hevdanî 32 bikin ji bo vê xelam 168 hevdanî 32 wê derket 537. Em ê 20 537. Wê em ê x hevbeş derxin. Wê 537 x hêz 4 negatif 21 yeksanî 0. Yan x sıfır e yan jî wê derkeve yan x sıfır e û yan jî 537 x hêz 4 yeksanî 21 x hêz 4 wê bi 21 bela 537 derdikeve yek belavî 21 her çûma 256 wê derkeve x zêdek ya kêmek kokdama kokdama vî hejmarê kokdama disid kok hêza çaran ji 156 û x derkeve zêdek kêmek yek belavî 256 16 dame yani çar hêz çar in wê derkeve çar. Waneya me xelas bû hûn bimînin bi kêf û xweşî.